Demê min tu dîtî Nesrîn, her du çavê direj digrîn. Demê min tu dîtî Nesrîn, her du çavê direj digrîn. Awan çava digote min, careka dî tu min nabîn. Dil û canêm bibîne xwîn. Meylay min vebîn birîn, ji ber şenga dirazêrîn. Ji hemeylay min vebîn birîn, ji ber şenga dirazêrîn. Ji ber şûxa bejin şêrîn, te dêm têkel befir û xwîn. Tij gula bûy gula Nesrîn. Bahar behî û Nesrîn weriya, kevne nêrî li ser çêriya. Bahar behî û Nesrîn weriya, kevne nêrî li ser çêriya. Heyfa min têd Nesrîn biriya, rondê kweriyan serwaruya. Ew çavê direş gelek giriyan. Nesrîn xwezîste bibînim, tu şîn dibî careka dî. Nesrîn xwezîste bibînim, tu şîn dibî careka dî. Necwê binêj bineka dî, nelvî warî li warekî dî. Xwezî ti car nahê te jî, eger bê te bi rengekî dî, eger bê te bi rengekî dî. Saet xweş destê te sax bi mamostê hêja û delal. Guhdar û şopînerê me ev dem û hemû demê we xweş bê, em dest bi xelekek nû ji bernameya xwe yê xemla hunerê dikin. Em hêvîdar in ku hûn dema xweş bi me re biqedîn, me re derbas kin. Îro wê xeleka me taybet be, em ê behsa jiyana hunermendê Kurdistanî Nemir Mihemed Şêxo bikin. Salvegera 35 ji koça wî dawî derbas dibe. Derbarî jiyana wî malbatî û jiyana wî hunerî bi me re yê di stûdyoya Radyoya Orkêşê fêm de. Mamoste û hunermend birayê Mihemed Şêxo, mamoste Beha Şêxo, tu bi xêrê hatî. Xêrdar be, spas gelekî, spas ji bo we, ji bo vexwendina we li vê bernamecê taybet de û destxweşiyê li we dikim, grûpa muzîkê û her wiha. Karmendên bernamê. Wey ser sera û ser çava dihatî. Xelkê Amûdê jî. Te bajarê Amûdê ronî kir. Min zanî tê behsa bajarê Amûdê bikin destpêkê de. Xelkê xwe ronayî. Çi çîroka te û gelê bajarê Amûdê yî wilo tu gelekî dajo ser gelê bajarê Amûdê. Parçak ji dilê min Amûdê. Him gelek dost û hevalê te jî ez bawer dikim ji Amûdê hene. Bîraniyên li Amûdê gelek in. Gelek alî xistine. Belê. Belê. Mamosteyê hêja û delal Baha Şêxo birayê hunermendê nemir Mihemed Şêxo. Ji xwe mijara me, me di destpêkê digot, me got xeleka me taybet ê. Girêdayî jiyana nemir Mihemed Şêxo bavê Felekê got van rojan de 35 sal ser koça wî dawî derbas dibe. Belê, em dibêjin jî herdem û herçax jî serê we sax be, serê malbata nemir sax be. Serê gelê me sax be. Serê gelê Kurd jî sax be. Ji xwe Mihemed Şêxo dema behsa wî dikin, em dibêjin nemir û hunermendê Kurdistanî. Ne tenê li ser asta Rojavayê, li ser asta her çar hêlê Kurdistanê û dengê wî ya di cîhanê giştî de belav bû. Belê. Em destpêkê behsa boneyê bikin. Boneya salvegerê. Tu weke birayê wî bi vê boneyê tu ji hezkiriyê wî re dibê çi hezkiriyê dengê Mihemed Şêxo? Belê hezkiriyê dengî ta roja îro 35 sal dema ku derbas wî ser koça wî dawî Mihemed Şêxo bi berhemê xwe û bi dengê xwe û bi hestê xwe û bi stranê xwe zindî nav gelê me de. Hezkiriyê wî nayên li her cihî ez wa silav dikim. Gerek em bêjin rojbûna wî ji ber herdem zindî di dilê me de yî. Yanî ez naxwazim bê bîranîn ji ber nehatî ji bîrkirin heta merov wî na bîr bîne. Ev ev gotin di cihê xwe de ez dibêjim. Berî ana jî min pêşniyar kir ku ev roja hanê roja nehê avdarê bibe bîr sa rojbûna wî na ne bîranîn bi. Lê belkî dem pê divê heta merov merov biguherî yanî wekû navê rojê. Çawa em dizanin ku Mihemed Şêxo di saxbûna xwe de hunermendekî Kurdistanî hat naskirin û hat jirandin ji her çar aliyê Kurdistanê ve. Helbet ew jî bê goman ku ew dengê wî na û helwestê wî na ku sînor nas nekirin bi rehetî dengê Mihemed Şêxo rast li Qamişlo bû ya li gundê Xecokê bû. Lê dengê Yunan li her çar perçeyê Kurdistanê belav dibû. Ji xwe em dizanin salê hefteyî de ne ragihandin ne medya wek ana bû. Yanî her û her televîzyon jî tune bûn. Di riya radya û kasetê misecela bûn yanî. Lê carê çawa gava ki ser sînora deng dihat bihîstin ji xwe wekû radyo dema gistiran tomar kirin ya Êrîvan û ya Bexdê. Evana çavkaniyên sereke bûn. Dem û paş re mesela kasêta bû. Kasêt wek tê bîra em zaroktî ya piştî ge ez çûm Ewropa ji xelkên me nî ya jî heval û dostê me nî ge ji kurdê me nî bakur bi taybet teyî sînorê Nisêbînê her du rejîm in yanî ya Sûrî û ya Tirkiye. Wî çaxê ji kesekî derbas dibû kontrol dibû. Ez karim vê na jî bêjim, ji bilî ku wana ji min re gotin, digot me dema gijinik wê bihata ji serxetê bihata min xetê, got me digot tişkê ney bes karibi kasetik Mihemed Şoq tê paşla xwe de. Yanî jin belkî nedihat kontrolkirin ne wek zilama. Yanî vetçart nav hûçkê xwe de nav li kûdekê temam yanî ak ew kaset bê çi qeysî qîmeta wî dengî hebû gava ku xwe dixistin metirsiyekê de û ew kaset derbasî derbasî Bakurî Kurdistanê dibû ji bo guhdarîkirinê. Yanî kasetê Mihemed Şêxo demekê ma de ez karim bêjim biryar pê de neketibû qedexe. Lê çend kes çend kes tev misecela xwe misecele tev kasetê hatin şikenandin dema dengê Mihemed Şêxo li ser bû. Ev jî ez dizanim 100% û ez jê agadar im. Yanî ew deng Ji xwe Mihemed Şêxo dema bi saxî ji bo miletekî, ji bo dozekê, ji bo xakekê, ji bo Kurdistanekê, ji bo azadiya Kurdistanekê, ji bo serxwebûna Kurdistanekê, ji bo pirs û êşê û derd û azarên miletekî distira û qurbanî jî danîn, qelenê wê jî datanî, di saxbûna xwe di milkê miletekî bû. Ana jî ez dibêjim piştî 35 sala ji xwe dengê wî hîn ew dengê wan Ji wan hunermend di navê ê yekem. Lê ne ê duwemîn jî hîn tê bihîstin ser her çar di her çar perçeyê Kurdistanê û ser ragihandin û medya kurdî ta giya asta gol Ewropa jî û biyaniya jî serê stranê wî nagotine. Biyaniya beriya demekê min ser sosyal medya min min guhdarî kir. Yanî orkestra Holandî strana Azade Şêrîn dijenin muzîkê. Hunermendin di hene ê biyanî ê ne zimanê kurdî. Ereba stranê Mihemed Şexo bi kurdî strayî, tirka strayî, farisa strayî. Min li her çay jî guhdarî kirî. Ev tê wata kê go wîna nama xwe, peyama xwe ne bes nav miletê kurd. Giyan miletê menî biyanî êdî û hunera kurdî giyan guhê wana. Belê mamoste careke din em dibêjin serê we û malbatê sax be û serê gelê Kurd sax be. Ji ber hunermendekî wek Mihemed Şêxo divê herdem û herçax jî em wî bîr bînin. Ji ber êş û azara gelê xwe derxist. Û di demekê hunermend bû di wê dema hanê di got zimanê Kurdî qedexe bû. Got kesî nikarîbû gotiba ez Kurd im lê hunermend Mihemed Şêxo stran stran digotin û navê Kurdistan jî digot di wê dema hanê de ev qase ceger li ba wî hebû. Ev qase moralê wî ya xurt bû ji bo Kurdistan û him jî ji bo netewiya wî netewiya Kurd û ji bo çanda Kurdî. Lê em behsa jiyana wî malbatî bikin. Ji xwe birayê te yê bi çend sala ji te mestir bû û bi malbatê re çawa bû, bi dost û hevalê xwe re çawa bû? Hemeşe wekû her kesekî Kurd, wekû zarokekî Kurd, wekû gêncekî Kurd yanî jiyaneke normal em li gunda bûn. Ji xwe li gundê Xecokê ji dayik bûye sala 1948 a bi wir û xwendina xwe yên seretayî li dibistana Xecokê a gund bi dawî kiriye û ji bo xwendina navçî a edadî hat Qamişlo salê 65 de. Zaroktiya wî na li gora dihat behskirin ku pir li devera aram rûdinişt û bi tena xwe hej tenêbûnê dikir. Û di xwendina xwe jî ê gi pê re bûn ji xwe digot ê yekem bû di xwendina xwe de. Çil Jêhatî bû, zîrek bû. Di xwendina xwe de di dema xwendina seretayî de jî Qur'ana pîroz li ber li ber destê mele xitim kir. Û di zaroktiya xwe de hogirî muzîkê û huner bû. Çawa gavek ez vêna dibêjim bavê min jî dengkî wî naxweşe bû distira yanî stran ana kasêtik li dev min im heme şevo pêr li biziqê dicene bavê min distirê sala 73 de ew kasêt bûyî 51 sal li dev min im parastî. Ez ê va roja perçana jê biweşînim. Îcarê di malbatê de wekû her kurekî malbatê danûstandin ne cida bû ji ji wan hevalî wîna wekû malbatî wekû civaka kurdî ya a gunde a gundewarî. A gundewarî erê zîrek bû di xwendinê wan de lê di demê valabûnê de alî bavê min avdaniya pembo dikir zevî û pembo û baxçe û her tişt ew kar dikirin diçû ser derasa bi dibû nîvs nîvs nîvsandina berhemê a ê derasa û yan jî ê dikir. Yani Mihemed Şexo jiyaneke normal di civatê civakê de derbas dikir. Lê wekî dî carê hestê hunerî û karê hunerî û helwestî wî na ewana ew ew cida bû ji me gişa bêtir cida bû. Ji ber dema ku hunerê dest bi hunerê kiriye ew helwest li cem wî na hatî avakirin got divê Mihemed Şêxo karekî cuda ji wê hunera berî xwe bike. Gavna di bavêj. Ew jî diyar dibe di berhemîna yan jî di wekû dibistana gol pey xwe hêla ew mohra wînî a taybet pê şêwazê jenîna tembûrê an jî awazên gin ji helbesta re datenî. A sisiya a herî giring Hilbijartina wî na ji helbesta kurdî re. Helbest ez berpirsyar im ber vê gotina xwe de got kesekî hunermend nifşê Mihemed Şêxo û heta pey wî na heta roja me nî îro kesekî wek Mihemed Şêxo bi zanebûn helbest ne hilbijartiye ji bo stranê. Ji ber ev jî ez karim bibêjim got ji zêdî 18 Helbestvana re heme şêxo helbest kirine stran. Belê mamoste kêfa wî ji kîja rengê helbestê re dihat bêtir? Helbest di stranê wî de rengarenga ne. A herî. Pê navdar bû û li ser jî sekinî helbesta go kêşeya miletê wî na ne nêzîkî kêşeya milet be û welatê wî na belkî ew ew helbest nêzîk nedibû û nedistira. Lê di warê evînî de jî hemeşeho di reng tevlî hevdû kirine. Di reng welatparêzî û evînî. Lê ew ê guhdar kare li a li her du renga guhdarî bike, şîn û xemgînî û derd û êş û yekî di guhdar eynê stranê guhdarî bike, şadî û û û şahî bi. Belê mamoste. Belê. Kam ana çi ji te bibihîzin bi dengê te stranek ji bexçê hunermendê me yê navdar Hezar Ehmed li gora wî bi hunermendê nemir Mihemed Şêxo. Dizane ji ber hejmara strana gelek îcarê miro matmayî dimîne ya miro dimîne sekinî tê kîja stranê hilbijêre. Tu kîjan ê bêjî xweş e û bi dengê te jî xweş dibe mamoste yanî tu birayê wî him jî dengê te jî gelekî xweş e. Ber dilê min pir şêrîn e. Ji helbestên rehmetiyê Kemal Şanbaz bû. Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîka dilmobîn e Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîka dilmobîn e Dilê min bûye bi evîn e Bê te min gazî û qêrîn e Dilê min bûye bi evîn e Bê te min gazî û qêrîn e Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka dilmobîn e. Derdê te weke xabûrin Bê binîn û kûr û dûrin Derdê te weke xabûrin Bê binîn û kûr û dûrin Pêlingirin êdin hûrin Li min xistin birin dûrin Pêlingirin êdin hûrin Li min xistin birin dûrin Çi xabûrêk bêkevî wek geliyê bêdevî Çi xabûrêk bêkevî wek geliyê bêdevî. Piştî her du çavê belek Me hes nekir hîna kesek. Piştî her du çavê belek Me hes nekir hîna kesek. Kengî veger li me felek Her du dila dîsa bikek Kengî veger li me felek Her du dila dîsa bikek Miradê me bi cî werê êşa dila bê derê Miradê me bi cî werê êşa dila bê derê. Tijmir bûye derd û keder Ti car ji bala min nayê der. Ji mir bûye derd û keder Îcar ji bala min nayê der. We ji evîna te nakim der. Ji mir bûye kul û keser We ji evîna te nakim der. Ji mir bûye kul û keser. Hela were şêrînê dermakî vê birînê. Hela were şêrînê dermakî vê birînê. Kengîl me bê dem û dewran Veger li me rojê ciwan. Kengîl me bê dem û dewran Veger li me rojê ciwan. Bê me cejna her du dilan Bê me bîna gul û baxan. Bê me cejna her du dilan Bê me bîna gul û baxan. Hela were şêrînê dermakê vê birînê. Hela were şêrînê dermakê vê birînê. Wey tu her hebî dengê te li dinyê bê mamostê hêja û delal. Mamoste em werin em behsa serpêhatiya bikin yê te û Nemir Mihemed Şêxo. Yeka wilo tê bîra te ez bawer dikim pir in û nayên hejmar jî lê yeka wilo hebekî balkêş. Serpêhatî wek te got gelek in û bûyerê mer jî çêbûn gelek in. Hem wek dibêje ê şadî hebûn, kêf û xweşî hebûn, hem jî ê xemgînî û birîn hebûn. Carê di 87 di dema ge ez wî na ji bo tomargehê em hatin girtin, dema em birin qebokê destê min wî na bev du kelemçe kirî bû. Ser derencavê na yekem nigê pê Me nigê xwe avêt destê xwe nî dil destê min xist. Got ku ev cihê min î beriya 14 sala ye. Yani salê 72 siya di dihat girtin, di eynê cî de bû. Ew digirtin. Tişkî dijî got wilo kenî. Em çûne qebwa firê emin siyasî û ser derenceyê dikene ji min. Golê bêbava hîn derenceyê xwe çê nekirine wek berê hîn kûyir in. Ew jî çima wilo got? Ji ber carekê tê bîra me gava ku dihat girtin dihat gund got ku ez şahîkê birim got ji min got fermo. Got ji min got fermo got got qedrê min girtî rêz li min girtî. Got dema min nigê xwe avêt got ji pişt min ve di hefta min li pişta min xist. Got ez ser serê xwe zî ketim heta ez giyam binî derence kûr bûn. Ew derenceyê wê cihê gemçûnê derenca kûr bêk nikare xwe bigire. Îca ji bo vê yekê jî ji min re got ku gotî ji xwe re bibîn. Belê. Îranî xemgîn bû lê. Belê. Belê bi rastî xemgîn bû jî him jî ji alîkî din de ez bawer dikim bîranînên bi kêf jî hene. Ji me re yeka behsa yeka bi kêf jî bikir. Di dubarekirina kasetê xwe de dema me tomar dikirin îca ew dêk tune bû, misecela me nî malê bû. Belê. Me ew kabl çêkiribû ji ji Maksir, Maksirê FVT bû ê menî şahiya ê daweta bû. Û li cem hevalkî xwe çêkiribû ew teknîka wê na ji bo ku kabl têke misecelê di wek dêkê yanî. Û jî prova dikir ji min got bes bes tê çi bike ew frêmê nacerit tê hilîne temam dece ew muhima ew Ê misecela normal bê kebl jî ew gava ku tu distirê deng işaret lê dixîn. Nîv stran got ku ka ez ê li efekta wê binerim. Kaset vegeran serî. Guhdarî kir got temam bûlo. Got de hazir bik. Û mam çû ew fîşê piştê misecelê ez siwar bikim. Bijî min got temam. Nîv saetê sax kaset 60 xuleke. Her alîk sîh xulek. Pey hevdû mewal mewal gotin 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 got deka vegerî serî kasetê û heta lê gudarî bû ez ji xwe re çixarakê jî bikişîm. Mesele min pê xist bê êko bê êfekt û bi fî swar nekirî nesirî mesele normal secilandî. Got kanî êfekta wana milê nerîgim fîş ha kebil li derve bû. Got te kebil swar nekiribû. Got got ana tu li cem min li ber min rûniştiye. Ji bo ew tu keblê min secilê swar bû. Ew swar rab derkev û mineta te rab derkev cem min ber çavê min. Mamoste te behsa tiştekî herî giring kir. Di demê berê de jî ew amûr û alav gelekî kêm bûn. Lê tevlî wilo jî dengekî wilo xweş derdiket. Gelo sedema wê çi bû? Sebeba wê çi bû? Wilo rih hebû, çi hebû? Em dixwazin tu ji me re wilo qala wê bikî. Zane ji destpêkê jî min got min got jenîna Mihemed Şêxo ser biziqê taybetmendî wî heye. Şêwazekî pêv girêdayî. Yanî çendî hunermend hurmeta min ji teva re heye. Û çendî êk stranî wî dibêjin. Lê ez bawer nakim yek ew jenîna biziqê Karibûyî hestî wek Mihemed Şêxo lêxî. Ev yek. Ya duwemîn Mihemed Şêxo ne bes li biziqê ser biziqê tenê dijenî. Gelek amûrên muzîkê. Berî berî biziqê berî tembûrê li bilûrê dixist bilûra şivana ewa ewa dilûle jî a erebî jê dibê mudbek ya a dilûle ew jî a şivana bû. A yek lûle û a dilûle. Ewana Min guhdarî kirî yanî jenî li ser wana. Li ew kemaça a têlik ew jî a şivana bû. Tê bêhtirê wêna şivanê ber pez yan jî birayê me nê ereb kar tanîn. Heme şoxa ser wê jî dijenî. Evana berî tembûrê bûn. Paşî wêna tembûr û biziq û ji bîr nek ûd û kemana wî jî pir xweş bû, pir ciwan lê dixist. Yanî kasetên wî na hene. Ew di kaseta 84 a de ez jî na her du li kemanê dixim. Em li kemana dixînin. Kaseta 84 a alê li ciwanê. Û di kaseta 85 a ez pê li kemanê dijenim. Ji ber ez du şexê esker bûm dihatim îcazê. Ji bilî wana gîtar û kordiyon evana giş min lê guhdarî kirine. Berî gi biçe başûr, berî salê 74 a. Li van aleta giş a dixist, li van amûra giş a dixist. Û şêwekî ciwan ye. Mamoste tu weke cêderek wî yî, tu weke mesderekê yî. Tu bêtir tu nas dike ana çend kasêtê wî ne. Em dixwazin tu ji me û guhdar û temaşevanan ji zelal bikî. Kasêt wekû ê hatinin belavkirin yan hejmara wan a 14 kasêt in di nava di ez karim bêjim 120 stran in. Lê Tim jî ez vana di hevpeyvîna de û dîdariya de ez dibêjim ji bo bînera jî heta par jî kasetên nû me peyda dikirin ku stran me nebîstibûn di wa kasetê ji ber çi? Rewşa Mihemed Şêxo Age derbiderî yanî demekê dirêj li yek cî nemayê. Demeke Kurd bû Libnanê paşê wê nehatiye Hatiye Qamişlo hatiye gund û ji ber mesela girtinê wîna û şopandina wîna û şopandin di riya sîxurê xwe de istixbarat Mihemed Şêxo hew tomarkirin mabû di şevhêrka de. Yani tişkî fermî tune bû dema wîna di berî biçe Kurdistanê berî 74 a. Yani ew stranê ku tomar kirin di Radya Bexdê de Erê dihatin weşandin. Lê wekî dî ew kasetê hatin tomarkirin, car carna di du kaseta de pênc şeş stran dubare bûne. Di şevêrka de hatin tomarkirin, ew stodiyê fermî tune bûn navê kaset, yanî ew ê beker bûn. Vê dê ke salê 72 dua siya û misecele çêbûn ew ê kasetê menî biçûk. Lê berê ew beker bûn, ew beker jî min hinek peyda kirine. Stran Mihemed Şêxo berî biçi Libnanê. Di wa de hatin tomarkirin û belkî ana hinek ji hunermendên nifşê wî nadibe ev stran ê me ne. Lê 60 û 70 xwediyê kasetê bi xwe dayî min gilmala wî hatiye tomarkirin tembûra 14 perde. Gava dibêjim 14 perde yanî berî gi biçe Libnanê. Dema çû Libnanê 69 de ew bisqa ge bi dengê wî na dengê wî na wê bisqê bihat bêtir hat belavkirin. Berî biçe Libnanê ser tembûra A şahî û dawet jî pê didixistin, ew amenî kurdî a 14 perde. Îcarê kasêt heta roja îro jî stran wîna hene hîn jî gelek carna telefona dikin dibê me kasêtin hene stranin nehatin belav kir. Pêrar kasêtik ji Îranê giya destê me stranik tê de bû helbesta mamoste Mistefa Etrûşî silav û rêzê min jê re hene ana li Dihokê dimîne. Ew berhemê Hemşoxo êg li Îranê sê berhem û çar berhem bûn ez karim bêjim 24 helbest ê Mamoste Mistefa Etrûşî bûn. Ji nav vana ev strana ku me me nebîstibû, me guhdarî nekiribû, navê helbestê Romeo û Joliet. Romeo û Joliet yanî evîn. Ew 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 kaset beriya du sala gihîşt me. Baş yanî her wiha stran hîn jî em lêkolînê dikin, em dipirsin wê 100% wê stran dihebin wê em ê dest xînin. Mamoste berê em herin stranekê ji stranê Nemir Mihemed Şêxo. Min dixwest ez behsa vê bikim. Hunermend Mihemed Şêxo bi gelek hunermendar sirayî. Him yê birayê me yê Ereb û him jî bi Kurdar e. Wilo hinek hunermendin navdar em dixwazin di navê wan ji me û guhdarar zelal bike. Mihemed Şêxo pêwendî wî nav hunermenda teva re yanî ev ê menî ê koçka û dîwana bi distran Mihemed Şêxo ji xwe kasêt hene li ber destê me. Kasêteke yê a herî naskirî Fatma Sala Axa Xwedê lê xweş be rehmetê Rifetê Darî bavê Lazgîn got ew kasêt taybetmendî ku heye Mihemed Şêxo pêr li biziqê dicene. Gava ez dengbêjê koçka dibêjim Rehmetê Rifetê Darî yek ji wan a bû, Zêdan bavê Ferîd gelek hunermendê zî ê wê demê ku Mihemed Şêxo hevdîtin bi ware di hebûn û şevhêk li dar dixistin ji xwe wekû Helîmê Hiso, Demir Elî ez naxwazim nava bi ekîd ez ê nava na ji bîra bikim lê ez gava dibê ê koçka û dîwana ew stranê kevn ê dirêj. Heme şevo perçen ji wa strana jî li cem me hene ew stran gotine jî lê me belav nekirî. Li gel hunermendê dî ê nifşê wîna yekem hunermend ê Mihemed Şevo rastî wiha dema hat xwendina xwe navçeyî a edadî rehma Xwedê lê bi Aramê Dikran bû. Aram salê 65 de li gora hevalên Mihemed Şevo ê xwendinê di wan sala digot Digotin Mihemed Şêxo û Aram bi hevdû re şevhêrk li Qamişlo li dar dixistin û ez ji bo ge ez vê jî mirov ji bîr neke keda Aramê Dikran di çi de, di strana kurdî de, hunera kurdî de ge Aram Dikran bû ê yekem hunermend Rojavayê Kurdistanê de strana kurdî pêş xist ji qonaxê filklor û klasîk avêt warekî pêşxistina guhertina go Bi warê helbestî. Wek em zanin şev çû helbesta Seydayê Cegerxwîn bi dengê aram hat hat belavkirin û gelek stranên din mîna wêna. Yanî aram dikiran keda wîna û xebata wîna di ber hunera kurdî de tevge em zanin ji netewa birayê me Ermen bû. Lê xizmetek ji bo hunera kurdî di Rojavayê Kurdistanê û her çar pirsê Kurdistanê kiriye. Îcarê têkiliyê Mihemed Şêxo yekem hunermend ji evê strana nû di Rojavayê Kurdistanê de bi Aramê Dîkran re bû. Paşê dema çû Lubnanê rehmetê Seîd Yûsif, Mehmûd Ezîz, Ramadan Cim Omerî, Şêrîn Melle, Perwîn Melle xelka Amûdê bû, navê Sûriya bû, rehma Xwedê lê be ew jî û gelek nivîskarêk li wê demê hebûn. Berî ana min stranê got ji helbestên rehmetê Kemal Şenbaz û Kemal Şenbaz û Mistefa Cuma wana koma serkewtin, serkeftin ya serkewtin damezrand. Mihemed Şexo û çend hunermendê ev ê navbirî ku min gotin endamê wê komê bûn. Lê serpereştiya komê rehmetê Kemal û Mistefa Cuma dikir. Bi hunermendê Ereb re li gora ez zanim ew hunermendên ji ber Mihemed Şexo xwendina muzîkê li Beyrûtê kir. Ew dema 69 çû bawernama wî jî hîn li dem me ye, hîn li cem min e. Du sala xwendina muzîkê kiriye bûyî yek bûyî endamê Yekitiya Hunermendên Libnanê. Yanî Adû Îtîhad Fenanîn Libnanî. Ev yek. Wekû Azif Bisiq bes bi erebî li wê dekê nestira. Lê lê kasetên hene Mihemed Şewo bi erebî stirayî. Mihemed Şewo bi tirkî jî stirayî, Mihemed Şewo bi farsî jî stirayî. Ji ber farsî dema gi neh sala li wir ma bû yanî wergirê yan terceman di pirtûkê de û ji min re carkê nav jî got pirtûk erebî wergerandin farsî wek dibêje di min çavdêriya wî de bû. Tirkî jî perçen hene gistrayî û kaset li cem hene. Mihemed Şewo pêwendî na bi hunermendên ereb ê Libnanê û Şerê Şêx Wedî Esafî, Semîra Tofîq û Mala Rehbanî wana hev dîtibûn û hata jê hat xwestin tîpa muzîkê a Semîra Tofîq jê xwestin ku wekû jenîna biziqê di komayê na di kar bike lê Mihemed Şewo red kir, kar nekir bi wan re. Belê mamoste, em anha stranekê ya Nemir Mihemed Şêxo bi dengê te bibihîzin. Ji ber ji ber jiyaneke bi rastî em behsa wê bikin. Roja jî behs bike xelas. Belê. Em her hewl didin bi kurtî bi tevlo jî dem diçe. Wek te got bi sala û meha jî mero behsa wê bike bi dawî nabe. Ji ber em karin bêjin hunermendekî ku stûna hunera kurdî ye. Ev strana wî jî ji helbestên birayê me Mistefa Trûşî û sala heşteyê de li Îranê gunbedê Kawis tomar kir. Min canê dît Bi çavê zel Min yarê dît Bi dilê kul War û hêlîn bûne kavil Min tu hêlay Belê nejdil Dil vîna min Dil vîna min. Ji navaxî ez hatime çinîn. Dûr ketim jî warê şêrîn. Kilêz bê cî. Ceşn û narîn dil vîna min dil vîna min. Digrîm bo xwe ya jî bo te li ser xora sotim bo te. Digrîm bo xwe ya jî bo te li ser xora sotim bo te. Son bê kavl û wêraniya te dil bernadit evîna te dil vîna min dil vîna min. Qalka zilka her peravê ji ber ba çûye ber barovê. Qalka zilka her peravê ji ber ba çûye ber barovê. Şerme bi destûrê rabê di car bike vîyek davê dil vîna min dil vîna min. Were guh bide vê pestê ez dijîm çerxê bîstê. Were guh bide vê pestê ez dijîm çerxê bîstê. Ger li livîm dibên rast e, bo nexweş bûm ketine xestê. Dilvîna min, dilvîna min. Kanya te av jê fir kirî, te nedizanî ya dav kirî. Kanya te av jê fir kirî, te nedizanî ya dav kirî. Te girêdan çav û birîn, xewn bû got û bi ser de birî. Dilvîna min, dilvîna min. Her bijî ji te re mamoste Baha ê hêja û delal tehlan maşallah te xweş jî got dengê te jî pir xweş e tu jî hunermendekî. Van roja gelkî wesiyayên li me bibûrin gava deng. Van roja hingî hevpeyvîn çêdibin muqabele ji aliyê qenata ji aliyê îzaata de. Teyî hema dikeve ma avdarê de her roj. Şensê me îro pir heye. Zanî çima şensê me heye? Min gotina te bi şekir dibirim. Te dî gotinek me yî kurdî wilo heye. Dema yek diştexilê ê din wê diqatayê nidê. Gotina te bi şekir be. Mamoste baş dengê te neket. Şensê me pir heye. Ew xwe ketî be hûn pê nizanin. Ê guhdar pê nizanin. Belê lê tu her bimînî di nava xêr û xweşiyê de jiyana te herdem bi xweşî derbas bê. Mamoste dema em behsa strana dikin bi nerîna Baha Şêxo stran çawa xweş derdikeve û çawa nexweş derdikeve? Divê bingeha stranê çawa be? Strana ku ji dil derkeve wê bigihê dil. 100%. Îcarê egerên stranê ne. Yek jê deng. Dengek bi hest tê strandin, wê stranê dibêje. Ya gelek stran hene. Gelek stran hene bi dengê hunermendên xwediyê stranê negiyayî milet. Bi dengê hunermendkî di gênc giyayî û eynê stranê û awaz û gotin. Yek jê egerê stranê mesela deng e, hestbûna hunermend hestî wî bi hesas. Ya di dua awaz rola xwe dilîze. Awazê hatibe wergerandin ji helbestê re. Wergerandin tercema ji naveroka helbestê re. Yanî ez ê mînak bêjim. Hinek hunermend hene min li wa guhdarî kirî û ta roja îro jî stranin şînî ye, naveroka helbestê xemgînî ye, êş û derd in, kirine a dîlanê. Wê çilo ê guhdar li wê stranê guhdarî bike? Ev ez mînak min got. Ya siya Helbest, naveroka helbestê bi xwe. Heger ev her sî hevdûgirtî bin, bêgoman ew stran wê serkeftî be. Li cem hunermend ev her sî egerê stranê heger hevdûgirtî bin, hevdû re hatibûn hûnandin û pêşkêş bibin, wê guhdar li wê stranê bigere, ne tê bigihîne divê ew lê bigere. Em karin bêjin hunermend bi stranekê navdar dibe ya na? Stranek wilo gelkî bela bibe. Belkî bi stranekê deng vedu yan jî bê naskirin. Lê gelo ew yek bi strankê hat naskirin kari berdewam bik an na? Evana me li cem gelek hunermenda dîtî. Cem gelek hunermend tê bîr bi albomekê navê wîna Belav bû û hat guhdarîkirin û hat hezêkirin. Lê ji albomê pey wê naçûbûn. Yan jî yan radiwestit bi carekê re dûrî huner dikeve ya jî hunera pey wê na ne di sewya wê de yî. Ev jî li hunermend vedigere. Gava ez vegerim ana em di salvegera Mihemed Şêxo de ne. Yanî albomê Mihemed Şêxo yek ji yekê cuda ye. Rengareng e. Çi di warê awaz de be, çi gotin. Yanî di helbest wek hevdû tune li cem Mihemed Şêxo. Rast e naveroka wana dikare bêje evînî û netewî û siyasî û lê gava ku min got ji 18 heta 20 Helbestvana hilbijartî ye. Her helbestvanek stayla wî nivîsandinê bi taybet bê. Mihemed Şewo ji wan helbestvana teva dîwanak yan jî elbomik navê Şêxonameyê. Şêxoname lê gelek helbestvan in û ji ne ji ê herêmekê evana jî gava ku tu bi zaravekî giştî bistirê. Mihemed Şewo ana Soran tê digên bê Mihemed Şewo çi distirê. Kurdê me Rojhilat temam. Kurdê Bakur wisa. Kurdê me Rojava temam in eynî meselê. Lê gelek hunermendê me nî herêmî hene man herêmî mixabin. Yanî yekî Dihokê nikare lê guhdarî bike dibêje tê nakim. Û geleka jê sînor derbas nekirin. Tevgi xizmeta wana û hunera wana û berhemin le wek dibêje hejmarek ji berhema evana jî Ev jî roja rola hunermend û zanistiya wî na û tevgera wî a civakî ew jî bandorê bandorê ku wênayê taybet heye ku ge ê hunermend bê hecê kirin. Belê mamoste. Anha tê ji me fire got ne? Mamoste bi rastî sehbet bi te re gelekî xweş. Lê ji bona demê em dibêjin tê strankê anha ji me re bêjê bi dengê te stranek nemir Mihemed Şêxo Piştre jî strana dawî wê ya te be. Ya mamoste Baha Şêxo di vê navê Amûdê de jî tê de. Hêvîdar im. Dilê wiha bî bira. Ev jî ji helbest di berhemê Mihemed Şêxo ê herî dawî de bû 86. Paş wêna ji xwe di 87 de tomargeha me hat girtin û û hemû kasêt û alavê me birin. Mihemed Şêxo jî îro bêhêvîbûn û çêbû. Rast e dixebitî stran di Ser helbestna dixebitî bi awaz kirin lê tomar nekir. Yek teka teka hebûn bi dengî wîna perçend jê hebûn. Lê ev stran dika berhemê dawî de û xalxaloka çema ji helbestên rehmetiyê Dektor Feydallah Xeznewî bû. Çema Şemamoka lemma Xal xaloka çema Şemamoka lemma Tehaji xwenemma Lêdket kul û xemma Tehaji xwenemma Lêdket kul û xemma. Gulyazê lîlozê lê bi şekirê bozê Gulyazê lîlozê lê bi şekirê bozê Berê min da dozê çêdikî dibê hema Berê min da dozê çêdikî dibê hema. Çavê te nîsfehî dibiskê sêşehî Çavê te nîsfehî dibiskê sêşehî Rondik ji wan lehî hew naz dikim şema Rondik ji min lehî hew naz dikim şema. Ez xortekî Kurd im, riya gela berdim. Wez lawekî Kurd im, riya gela berdim. Xwînê didim merdim, we dibim reqs û sema. Xwînê didim merdim, we dibim reqs û sema. Gulistana mikanî kê birûne anî Gulistana mikanî kê birûne anî Rojek wê bêşanî her tişt dibê hema Rojek wê bêşanî her tişt dibê hema Xal xaloka çema şemamoka lemma Xal xaloka çema şemamoka lemma Tehaji xwenemma lêdket kul û xemma Tehaji xwenemma lêdket kul û xemma. Wey destê te sax bê mamoste Baha. Lê îro me stranê te nebihîstin. Îro tê zanîn xelekek taybet bû. Ez karim ser amûdê nestrêm. Berê destpêkê me got. Me gotê ser amûdê bistrê. Ca nizanim ji bîra te çûyê, ji bîra te neçûyê. Xwe dizîrek ji bîra te nare. Ji bo dost û hevalê te amûdê nexeydin di dawiya bernameyê de tê stranekê wilo navê amûdê hema hebekî tê de hebijî. Çawa navê Em qebûl dikin. Amûdê co Qamşo hatiye gotin. Belê. Wek hemû şarê me nî Rojavayê Kurdistanê. Mamoste di dawî de, dawiya xelekê de tu dixwazî çi bêjî ji hezkiriyê dengê nemir Mihemed Şêxo re? Belê ez dibêjim serê miletê me sax be. Û spasîk germ bo her kesî ku ev 35 sal ê çi bi xama xwe nivîsandine bi tîpekê kurdî an jî wekû helbestvana jî gelekî ser Mihemed Şexo nivîsandiye û hunermendê ku stranê wîna jî nûjen dikin destxweşiyê li wan dikim û Mihemed Şêxo rast e wekû mirov koça xwe kirî lê hunera wîna zindî û wê her zindî bimîne û wefadariya gelê xwe spas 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 ji bo wefadariya miletê me hezkiriyê Mihemed Şêxo û miletê me nê ku her sal ji mala xwe rê digirin bê vexwendin serdana gora goristana Helêliyê dikin û Mihemed Şêxo bi sirûd û stranê wîna bi bîr tênin yanî wî vejîn dikin. Hunermenda ziman û çand parastî û bi taybet navdar a. Mîna em dema behsa bavê Felek dikin navdarekî kurd e. Yanî em dibêjin bi erebî meşhûr. Dema carna jî em jiyana navdarkî didin em dibên heyat meşhûr. Di nav de jî em behsa hunermendê nemir Mihemed Şêxo dikin bavê Felek. Serê we û malbata wî sax be û herdem jî di dilê me hemiya de yî û di dilê her kurdekî welatparêz de yî. Gelek spas ji bona te jî ku tu hat li gel me û me ev şevbihêrka xweş me bi hev re qedand, me bi hev re derbas kir û destê koma muzîkê jî sax be. Birayê me Ferîd, Mihemed Xelo, Mihemed Nûr, Kamîrevan Baran, Ciwan li ser kontrolê, birayê me jî Yûsif. Em keda wan jî ji bîr nakin. Saeta we xweş be. Destxweşiyê li we dikim. Spas gelekî. Spas ji bo te jî ku te me. Wa mamoste jî spasiya we kir. Bernamcê bernama Xemla Hunerê kir. Ji xwe wilo tê gotin te çi biçîne, tovê te çi be, tê wê berhemê tê biçine. Belê. Û Mihemed Şêxo jî tiştekî xweş di dilê me hemiya diçand. Ew jî hezkirin bû, evîn bû û hezkirina ji welat bû û ew dengê xweş jî bela kir. Tê gelek gotin carna tê gotin û hinek jê bê berpirsyarî gotina wilo dibêjin dibê Mihemed Şêxo heta gi sax bû kayeke cihê tune bû lê ez ne wê dibêjim. Ez bi rova jî vê gotinê dibêjim û wa rexne jî dikim ew wilo dibêjin. Lê dîmenên merasîmê spartina wî xaka goristana Helêliyê heger mirov lê vegere. Gelo di 89 beriya 35 sala. Heger Mihemed Şêxo hezkirî ne bi wê hejmarê ba. Ew hejmara di vîdeo de tê diyarkirin ne ne medya kurdî hebû, ne ragihandin hebû. Telîfonê mala tune bûn. Telîfonê mala belkî ji taxekê du telîfon tune bûn. Çilo ew milet di du demjimêra de ji Amûdê heta Dêrikê heta bi Kobanê hatine merasîmê spartina wî na a cenazê wî hazir bûne. Ez vê bersivê didim. Hezkirinê wî na wî çaxê jî hebûn û pêv girêdayî bûn, bi dengê wî girêdayî bûn. Ew bersiva bersivan wan kesê ku li dibêjin. Belê. Serê wan ji me re sax be. Rehma Xwedê careke din lê be hunermendê nemir Mihemed Şêxo. Ji xwe xeleka me jî xelekek taybet bû. Bi boneya koça dawî ya hunermend nemir Mihemed Şêxo salvegera 35an. Em ê wilo jî xatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin, guhdarê me hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de. Stranek bi dengê hunermend Baha Şêxo em ê lê guhdar bikin û em ê diyarî we hemiya bikin. Ev stran ji bo can cana wilo berê demekê hevalekî me diyadanî bû tu stran da akî helbest Qamişloka Evînê not û nihatim bi awaz kiribû eva gehan ez bistirêm. Ê xwişka me Gulistan Sobarî hat dev me xwest ez alîkar bim pê re. Me ev stran min ji xwe re hazir kiribû bi awaz kiribû. Wê jî helbestik a rehmetê Feradê Eçmo anî hêsrê gunaha got xwazim tu vêna bi awaz bike. Sê stran di alboma wê de ez alîkar bûm pê re piştgiriyayê kiribû wekû jineke dengbêj silav û rêzên jê re hene. Îca stran bi xwe ma gava gotin min anîbin û min bi awaz kir çawa strana xeyrî min. Dîrokê min got. Ne münaseba wê lê. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Piştî çavê şêrînê zindanik sar û teng e. Piştî çavê şêrînê zindanik sar û teng e. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Qamişloka evînê îro li min bêdeng e. Çûm Amûda çavreşa Gulistana esmera Çûm Amûda çavreşa Gulistana esmera Ketim rêza serxweşa Bûm hêlîna kedera Ketim rêza serxweşa Bûm hêlîna kedera Çûm Amûda çavreşa Gulistana esmera Çûm Amûda çavreşa Gulistana esmera. Serêkanê bi av e paytexta dost û yara. Serêkanê bi av e paytexta dost û yara. Nîşan misk û gulav e li bin lûsê guhara. Nîşan misk û gulav e li bin lûsê guhara. Serêkanê bi av e paytexta dost û yara. Serêkanê bi av e paytexta dost û yara. Dirbêsiyê çi bû ke landika jîr û zana. Terbespiyê çi bû ke landika jîr û zana. Îro jar û pepûk e li bin siya zozana. Îro jar û pepûk e li bin siya zozana. Dirbêsiyê çi bû ke landika jîr û zana. Terbespiyê çi bû ke landika jîr û zana. Dêrka Hemko kevnar e, dilê deşta hesina. Dêrka Hemko kevnar e, dilê deşta hesina. Havîn li wir bahar e, berf ketiye bin bazina. Havîn li wir bahar e, berf ketiye bin bazina. Dêrka Hemko kevnar e, dilê deşta hesina. Dêrka Hemko kevnar e, dilê deşta hesina. Koban warê dildara, nêrgizek dêm şermîne. Koban warê dildara, nêrgizek dêm şermîne. Li hêviya bahara, şevê tarî dimrîne. Li hêviya bahara, şevê tarî dimrîne. Koban warê dildara, nêrgizek dêm şermîne. Koban warê dildara, nêrgizek dêm şermîne. Mêhwer û Efrînê Gulistan û bihiştin Endîwer û Efrînê Gulistan û bihiştin Çavtêr nabijnerînê Evîna wa em kuştin Çavtêr nabijnerînê Evîna wa em kuştin Endîwer û Efrînê Gulistan û bihiştin Endîwer û Efrînê Gulistan û bihiştin.